Asla ev nake ev normal ev nake ne şehîdê me ya. Fakat me beriye me dima wî çêke em nake xalikê min bû. Hê î piçûçik bû derkete xwendinê, xwendina Quranê. Heta mezin bû çû eskeriya xwe kir. Piştre me evlanmiş kir û çû gundekî di gotinê de gundekî heştwan melatiyê melatiyê kir. Ama di mehê wî jî neqediha li wir. Li wê derê hate şehîdkirin. Ji terefî insana murtid li wê derê hate şehîdkirin. Wa insanê murtid li wê derê şehîd kirin. Me ço laşê wî, cenazê wî anî li vê derê me veşart. Ji bonî ku çima dersa Quranê xwendibû ku bûbû mala, îmam. Ji ber ji dîn aciz bû dersa zaroka bideye bide wa û ji bo ku alema dinyayê neçê helakê neçê kufrê îmamtî dikir ji ber wê nakê hat şehîd kirin. Exlaqê wî ji xwe dinya hemû pê dizanî. Hemû şeheda û ti kes her kes jê pê razî bû û jê îrazî bû û ti carîka li yanî dilê ti kesî jê nemabû û her kes jê razî bû û ew jî ji xelkê razî bû ê Murtida ji bo ku îslametiyê aciz bûn şehîd kirin. Dersa Quranê dida û ji insana re ya heqî Quran ji insana re digot, tişta ku Xuda digot û Resûlê wî digot ji wê pê ve kilameka zêde yanî nedigot ji insana re. Ev ji insana re digot. Başqa min nedî ku tiştekî dî digot. Derdê wî jî ew bû. Tewsiyê wî nekê digot di emrê Xuda de bin. Bê çawa pêxembera û hatine dinyayê Û wî bê ça digotin wî jî ew digot ji însanan re. Yanî zêde xeber nedigot ji xeynî Xweda û Resûlê pê ve tiştekî dikê xeberê zêde nedigotin ji însanan re. Ê şehîd kirin ji bo wilo. Em dixwazin ku alema dinyayê neçê hêlakê û însanê ku şehîd kirî jî ku werê dîn bê çawa Abû Sufyan wilo misilman dikuştin, Eskerê Resûlê Xweda dikuştin ku ew însan jî werine îmanê ew jî birayê me ne. Lê wexta ku newin di qarişî ku însanê li qarişî dîn bê em jî li qarişî wî ne hetê mirina me hebê. Tê mirina me yanî hetê me sax in. Hemû jî ji bonî dawa Xweda û Resûlê Xweda ti gaya wa tinaka tine bû. Dixwest ku li alema dinyayê hemû jev re bira bê. Ê îdî qîma însana nedihat, gelek însana ji wa aciz bûn, ê ay murtid ji wa aciz bûn, şehîd bûn. Şehîd bûn bi xafiltî şeş şehîdê me jî, pênc şehîdê me jî derêkê de xafiltî ketine pêşa we de ew jî li wê derê şehîd kirin. Gundikekî hebû mehîna digotin. Li wê derê digowerin me hey ji me hebin di hel em neçine hilakê, çone hawara wana îmdada wa ve li wê derê pist û qurmîş kirin, ew her pênc birayê min jî li wê derê jî şehîd kirin. Hetê em karibin em nehin însanê herê hilakê. Em ê ji însanê re bêjin û em ê li pey wî bê wî çi wî çi wî çi xêrxwaziya însanan dixwest em jî em ê wê xêrxwaziyê dixwazin, em ê end bê wî çi gotiye em jî em ê li pey wê teqîb bikin. Pîreka Sey Silêman in û em Seydê Sey Bilal in. Em hê xizûrê me to şeşt heftê sal ka kengî hatiye vê derkê û em jî li vê derkê walaha î camêrekî misilman bû û zarokê xwe li ber xwendinê didanîn digot heta ku ez ê sax bim bila zarokê min di riya îslamê de bin bila ev heme demîne bike hetî bade li gozmankî tarîxê Lê wa bêdî wiha bila ji îslamê re bi û û ji xwe re tu şoqî feqîr bû û di riya Xwedê Teala de bû li meşkê xwe dikirî camiya de bû wila carna gewgîrî bû wilo carna wila ço digot neçime nav xelkê sebr û mebê wan ho dikê hema ço ke wa wilo ço dikê ji xwe re ço kewkê xwe divedan wekî dîtir kê Wî dî ev soza hinekê pev re dan ola vêga min xwe yê wî gotinê de go derkeve go were go yê lwada te kujin ewî jî go min soza xwedayê xwe re daya piçikê mezin guhê min bin ez soza xwedayê xwe navegerhim. Wî zalim û muşrika bela xwe ji me nebe kir, got ne bêşad in. Ew û Hacî Mihemed wa rehma Xwedê lê bê xwe kirine yek û gola me sozek Xwedayê xwe re daye em nahên keçikê me herine serê çiya, em nahên kurkê me herine serê çiya. Em ê li pey riya Îslamê bin û û heta son û qesa me heye jî em ji pey riya xwe naveqetin. Hevalgeha teba ji wan qereha hişne bi tenê baz danî ku soz wan re danî viya baz danî vî mane di vê dekê de hemî li pey riya hev bûn eweka hev bûn û çon tev şehîd kirin li serê çon ha qehpê vî çayê banî. Wala cara min digotê de min digot xitiyarî tu nikarî heme carna xwe li badê dora gund nobetê xwe bigirin digot ne digot çiqas zêde herim digot xêra min sitra û û ez ji serê wî çiyayî nayê me xwarê. Êdî bi Xwedê 17 sol li qesa me heye em jî înşallah li pey riya we bin û zarokê me li hemdê Xwedê a ne ewlo ew kina em hêvî ji Xweda dikin ku zarokê me jî a li pey riya we bin li pey riya dînê îslamê be û û em jî li pey riya we ne ku Xwedê Teala bi me re hilênê heta em sax in em jî li pey riya we bin înşallah. Û vana Xuda û qurbana wela ji bo dînê îslamê û ji bo Qur'ana Kerîm em ketine vê îşî de û me xwe kiriye ber vê îşê de heta ku em sax in wela me qewîtiya li zarokê xwe kin em ê li nebiyê xwe kin ku heta em sax in ku em ji pey vî dînî nevegerin em neçine pey muşrik û munafiqan. Û ji ber soza xwe ketine vê îşî de. Cara wa nebû zalima ji wa neqirha. Tev kuştin û tev şehîd kirin û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê dîsa em ne poşmanê riya wan e. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Ma em çi bikin ev e birayê min wela ti ew ka me nîne. Digotin ez dibêjim te ewil jî min got min got wellehî zarokê xwe mielima li ber xwendinê danîn tembiya îslamê li wa dikirin û vêga ço jî digote min jî digot mêzêna Heke deverna da di hebîn jî eseh qewîtiya qewîtiyê min zarokê min in. Va zaroka di riya îslamê de rakin. Û ji xwe yekî me qurkê me yek ewil ji xwe hê li mal hê sax bû ji xwe şiyar bû feqetiyê we û yê dî jî digot ku ez sax bûm ez jî sax me dê va jî ku anî di riya îslamê de rakin. Êdî nema nema zû ço zû ço zarok hûrik bûn. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê em hêvî ji Xweda dikin ku ev bê zarokê me xwe ne hecî ew jî tev me zanin. Înşallah bi qeweta Xwedê zarokê me ne ewlo ew kin di riya îslamê de ne înşallah. Û hey tembawî ser zarokê wî hebû wela hê zarokê wî her ku bûn di elman nimêjê. Wela vêga wî Quran nexwendibû lê vêga min xwendibû. Di xeyrî digotim do çima tu wana elmî carê dersê wa bêje wa min zoner ba min naxwînim bila here camiyê. A îdî li hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re wela ewka wî zarokê wî re hebû feqîr bû. Zarokê xwe di riya îslamê de dirakirin û got jî got me heta Îsa bim ez ê zarokê xwe di riya îslamê de rakim û û minafiqa ji me neqirha elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Nehiştin ku anî heta zarokê xwe mezin kê û wa ew ku bikê. Zaroka biçûk bûn îdî elhemdê Xwedê min xwe yî kirina elhemdullah îşallah mêvî ji Xweda dikin dê zarokê me ne ewlo werdoş û merdoş in elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Wî ok bû da daimî digot bila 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 zakin ji bo îslamê bin ok bin bila bila neşe ez bê ok kufrê neçe. Çi digotin ji we re? Ya wî cayê û rêya xwe ew bikin rêya îslamê de bin ne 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 jî rêya wekî dayîne ber xwendinê digot û got bixwînin.